Vedra bajvan navi bir Türkiye kanalı tarla. Havan kevre reş zamanı Evreya Diyarbakır kutalan çekirne. Treni. İşçi al vedra kevir çekirne hazır kirne. Ve şahı bir imkanı yok be asbab kantıra. Birine çüne divarı ve bine demir evi güç çakıla çekirne. Babimin vakta gedem ucmer go. Gom işçi olarak da şoğun ya kirne namazlık serleme kirne. Kevir medit duriye arde dendi khane bu. İca ev kevir vakta men ki dorayı xebat kir ve bu kevri aşağıdır ketin ve kahve denge bere. İca mevaz lam gün kirahatın ve kirin. Seyhab kevir bu. Yek liver, yek cilviyali ve u şekli de peşaveci merdivana van kevri reş dad ket khwari. Ama hindiri ve kuyavi tücce seri insana bu. Sada kafata. Seri insana tücce bu belki düz hapse stahap de bu. Jê wurde jî wek metrekî fire û metrekî ji dîwarê bi kevra lê kiribûn uzunluğa wê wek avê 10 metre evê da sade gevdê însan û milûnik derket. Ew alî vî alî gunde li girkê Qereparê bicêr dibêjin. Ew ya li wê da derkete. Kevrî wî jî vayê me sê hebin diğer Kilişukuliyê di du jî li gund dinan. Cê me derxist avan kevra avan awa ji vir derketin. O vak toplu mezarı bu vera. Havera jî vak ayı 4-5 metre 10 metre dirêj bû. Firebûna wê jî metre û nîv dîwar hebû. Ew bû ya sade nikê însana bû. Tiştê me dît ne 10 sal zêde şey bû ha belkî dehî zêde. Navê vê kanî Qerepare. Kanîkî kevne ji bin qeyatê. Dara hicîrê serdeye. Ev ya ziyaret evê jî pîrek e. İşçi hatibûn vedra bi şevtên wexta avê bin vê dibînin keçik kalp krizî derbas kir ehmet kir. O zamanê berê jî şîşko Elî bejêrdigo navê Elî bû. Tê vê da cananiya firingî miringiya dikir. Wî jî dîtibû ew jî sê meha nexweş ket nav ciya de ma. Berê avayê pir bû. Îsal 2 sal ji ber quraqlığê av hindik vir. Îsal me onarima wê kir tije giya miya bû. Îsal me temîz kir. Wa xweş bû heywan dere av jê vedixwe.